Di 2019 de çawa me DAIŞ'ê tune kir, di 2020 de jî faşîzma Erdogan em ê hilweşînin. Ji bona sala 2020 de jî em bawer in ku em wekî şervanên YPJ û YPG em ê xeta serokatî ya ku şoreşa azadiyê dide meşandin em ê pêk bînin. Em ti carî vê vê de lawaz nabînin. Em ê 2020 de bikaribin gavekî mezin bavêjine. Hedef û armancê me giştî hevala wek YPJ û YPG em bi çi şêwazî 2020 bikaribin bi serkeftinekî pir mezin bi helwestekî pir mezin nêz bibin. Elbet niha ji ev ji me tê xwestin ji bo ku em bikaribin bigin hedef û armancê xwe û miletê xwe biparêzin. Ez dibêjim yanî 2020 ê ji bona me bibe serkeftinekî pir mezin. Em giştî serkeftinê ji hevala re dixwazin. Salê hevala giştiya pîroz dikim. هذه السنة ستكون سنة خير والسلامة على جميع شعبنا وجميع أرضنا ووطننا. هاي السنة راح تكون سنة خير والسلامة، يعني إلنا آمال كثيرة، يعني إنه راح ننتصر على عدونا، إنه راح نحرر أرضنا ووطننا من عدونا من الإرهاب، ويعني آمالنا إنه نحرر أرضنا ووطننا ونحرر شعبنا المظلوم، ونتمنى النصر للجميع، لجميع الشعوب، لجميع رفاقنا اللي بخطوط الجبهة وسركفتن. Piranî hîsên ku ez hîs dikim wisa bihêle ku daha pitir salekî serkeftinê, salekî Rojava da ve şerekî serkeftinê û azadiya gelê Kurd, azadiya Rêber Apo.